Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer. Hûn, ez, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Azad, بله. بابو متى؟ بله ام كان اللي بنرن؟ بله tu dixwazî ez ê بله از خوازم. nîşe te bikim. Binêre? ابكيا؟ Ew bavê min e. بابيتا. بله. بابيتا كم سالية؟ Bavê min 6 salî ye. اها، چی کاری دیگه؟ Bavê min mamosta ye. اوه. ابجي جاتا؟ Ev jî diya min e. اها، دیاتا چند سالية؟ Diya min jî 55 salî ye. اوه، چی کاری دیگه؟ Diya min? Diya min jî mamosta ye. او شو ما مستيا؟ Belê. اوه. Kan binêre? Berên? Ew? ابكيا؟ Ev. Ev bapîrê min e. بابيتا. Belê yani kalikê min. بابيتا چند سالية؟ Bapîrê min 85 salî ye. شتو بنج. Erê. ابجي Ew Pîrete jî dapîra min e. Yan pîrika min e. Belê. او چند سالية؟ Ew jî 80 salî ye. Te dît? قال لك وينك كفنا؟ Rast e kevin lê dibînî çinde xurtin. بله بله خورتن. Li ser xwe ne. Zanî bapîrê min pêşmeregekî kevin bû. پشمرگه بو خویایا. Binêre. Li vê de jî wêneyekî wî heye binêre temaşeke binêre. Ew jî li vê derê 35 salî ye bapîrê min. Bînî çendê xurt e. پر جوانا. Te dît? ای ابکیا؟ Ha. خورت؟ Ew. Ew xort birayê min e. اوه برایته. نوی چیه؟ Navê wî Robîn e. روبین. Belê. روبین چند سالیه؟ Robîn 20 salî ye. 20 سالیه. Belê. ابجی خوشکته؟ Ew jî xwîşka min Şîlan e. ها شیلان چند سالیه؟ Şîlan 17 salî ye. ها برایته 20 سالیه؟ Xwîşka min jî 17 salî ye. Belê. ها و تو چند سالی؟ Ez 35 salî me. آها اون سه خوشکو برانه. Em sê xwişkûbiran e. باشه. اوه ابکیا؟ Ew kî ye? Ew. Ew cîranê me ye. ها و اول بالی باوره؟ Ew jî cîranê me ye اوه belê. باور ناز کرد. Bawer te dît? بله بله. اوه اف کوچیکیه. Kûçikê me ye. اوه چند سالیه؟ Çend salî ye? تو نزانه؟ 5 salî ye. Em bêjin 5 salî ye. چی کاری دیگه؟ Tu çi kûçik çi karî dike? Ana kadi. Bi kurmancî gava ku mirov bixwaze li yekî bipirse bibêje xusiyetî wî bizane, navî wî bizane, çi karî dike, çi dike ji bo tiştan em dibêjin ev çi ye? Lê ji bo kesan em çawa dibêjin? Ew kî ye? Yani ev kî ye? Ne wiha? Ne wisa bawer? War be. Em dibêjin ev kî ye? Ji Kî bo ye? ji bo zilaman mirov navî wî dibêje û mirov êyê lê zêde dike. Mesela em bibêjin Azad birayê xwe bi te dide naskirin. Azad tu yê çawa bibêjî? Tu birayê min e. xwe bi bawer dide naskirin. Bawer. Ev birayê min e. Tu dibînî? Başe. Kêf xweş. Bira û min ji bo ku bi hevdû bên girêdan em êyê lê zêde dikin. Ev birayê min e. Min e. Lê ji ber ku bira bi ayê xelas dibe û ê lê zêde dibe du tîpên dengdar bi tîpa kelijandinê yê dikeve nava wan ji bo ku wan bi hevdû ve girê bide. Girê bide. Ji ber wê em dibêjin ev birayê min e. Ha. Ev Lê birayê min e. heger em bibêjin tu êdî keçek ji malbata xwe bûyî bide naskirin, bidî naskirin tu çawa dibêjî? Şimdi bawer ev dotmama min e. Kêf xweş bû. Mirov gava ku keçek dî naskirin mirov ayê lê zêde dike. Mirov dibêje ev dotmama min e an jî gava xuşka mirov be mirov dibêje ev xuşka min e. Ev xuşka min e.
باشه لگاوا که مروف ده او باوین خود دی ناز کرن مروف چاوا دبیجه باور ev dev bavên min in. Ev dew bavê min in. وان یک بی یک بدی ناز کرن چاوا دبه یک بی یک بده ناز کرن Diya min e, ev jî bavê min e. Ew diya te ye. Belê, Ew jî bavê te ye. min e. Belê. تفهم کر Çawa ez ê bêjim ew xuşka min ne? Tu ê bêjî ew ne xwişka min e. Ha. Ev ne xuşka min e. تفهم کر Ha, tamam. چاوا که مروف ناوی خود دبیجه هر وها گوا که مروف بخوازه نینیای ببیجه مروف نیه لیزه ددکه ev خوشکا منه ev نه خوشکا منه Ev xuşka te ye, ev ne xuşka te ye. تفهم کر He, mifam kir. Azad. بله. بابو متى؟ Belê. ام كان اللي بنرو؟ Belê, tu dixwazî ez ê بله از خوازم. nîşete bikim. Hı? Binêre. ابكيا؟ Ew bavê min e. بابيتا. بله. بابيتا كم صالية؟ Bavê min 6 salî ye. ها چی کاری دیگه؟ Bavê min mamosta ye. اوه ابجي جياتا؟ Ev jî diya min e. ها جياتا كم صالية؟ Diya min jî 55 salî ye. اوه چی کاری دیگه؟ Diya min? Diya jî mamosta ye. او شو ما مستيا؟ Belê. اوه Kan binêre. Berên. Ew. ابكيا؟ Ev. Ev bapîrê min e. بابيريتا. Belê, yani kalikê min. بابيريتا كم صالية؟ Bapîrê min 85 salî ye. شتو بينج. Erê. ابجي Ew Pîrete jî dapîra min e. Yan pîrika min e. Belê. او كم صالية؟ Ew jî 80 salî ye. Te dît? قال لك وينك كفنا؟ Rast e kevne lê didî çinde xurtin. بله بله خورتن. Li ser xwe ne. Zanî, bapîrê min pêşmeregekî kevin bû. پشمرگه بو خویایا. Binêre. Li vê de jî wêneyekî wî heye, binêre temaşeke, binêre. Ew jî li vê derê 35 salî ye bapîrê min. Dî çendê xurt e. پر جوانا. Te dît? ای ابکیا؟ Ha. افورت؟ Ew. Ew xort birayê min e. اوه برایت. نوی ویچیا؟ Navê wî Robîn e. روبین. Belê. روبین چند سالیه؟ Robîn 20 salî ye. 20 سالیه. Belê. ابجی خوشکته؟ Ew jî xwîşka min Şîlan e. ها شیلان چند سالیه؟ Şîlan 17 salî ye. ها برایت 20 سالیه؟ Xwîşka min jî 17 salî ye. Belê. ها و تو چند سالی؟ Ez 35 salî me. آها اون سه خوشکو برانه. Em sê xwîşk birane. باشه. اوه ابکیا؟ Ew kî ye? Ew. Ew cîranê me ye. ها و اول بالی باوره؟ Ew jî cîranê me ye. اوه Belê. باور ناز کرد. Bawer te dît? بله بله. اوه اف کوچیکیه. Kûçikê me ye. اوه چند سالیه؟ Çend salî ye? تو نزانه؟ 5 salî ye. Em bêjin 5 salî ye. ای چی کاری دیگه؟ سانه Küçük کاری küçük çıkarî dike? سانه کاری. به کرمانجی گاوا که مروف بخوازه لیکی بپرسه ببیجه خصوصیتی وی بزانه ناوی وی بزانه چی کاری دکه چی دکه جبو تشتان ام دبیجین ev çiye لی جبو کسان ام çawa dibêjin Ew kî ye? Yani ev kî ye? ne wiha Ne wisa bawer? Var be. em dibêjin ev kî ye Kî ye? ji bo zilaman mirov navî wî dibêje û mirov êyê lê zêde dike mesela em bibêjin azad birayê xwe bi te dide naskirin azad tu ê çawa bibêjî tu birayê birayê min xwe e. bi bawer dide naskirin Bawer. Ev birayê min e. tu dibînî Başe. Kêf xweş bû. bira û min ji bo ku bi hevdû bên girêdan em êyê lê zêde dikin
Ev braye mine. Mine. Lê ji ber ku bira bi ayê xelas dibe û ê lê zêde dibe, du tîpên dengdar bi tîpa kelijandinê yê dikeve nava wan ji bo ku wan bi hevdû ve girê bide. Ji ber wê em dibêjin ev birayê min e. Ha. Ev Lê birayê min e. heger em bibêjin tu êdî keçek ji malbata xwe bûyî bide naskirin, bidî naskirin, tu çawa dibêjî? Şimdi bawer ev dotmama min e. Kêf xweş bû. Mirov gava ku keçeke dî naskirin, mirov ayê lê zêde dike. Mirov dibêje ev dotmama min e, an jî gava xuşka mirov be, mirov dibêje ev xuşka min e. Ev xuşka mine. Baş e. Lê gava ku mirov dê û bavên xwe didî naskirin, mirov çawa dibêje? Bawer ev dê û bavên min in. Ev dê û bavê min in. Wan yek bi yek bidî naskirin, çawa dibe? Ev. Yek bi yek bide naskirin. Diya min e. Ev jî bavê min e. Ev diya te ye. Belê. Ev jî bavê te ye. min e. Belê. Te fam kir? Çawa ez ê bêjim ew xuşka min ne? Tu ê bêjî ew ne xuşka min e. Ha. Ev ne xuşka min e. Te fam kir? Ha, tamam tamam. Çawa ku mirov navê xwe dibêje, her wiha gava ku mirov bixwaze neyîniyayê bibêje, mirov neyê lê zêde dike. Ev xuşka min e, ev ne xuşka min e. Ev xuşka te ye, ev ne xuşka te ye. Te fam kir? He, min fam kir. O rojbaş. Çi kuşke? Kuşke ki ye? Tuşku da Vay. kötü. Aa. Vacelo vay, web app. Cigaramı Tuşku da kötü. Kura da bela kaçma fakir o. Hara di. Hara di. Çabuk kuru çabuk. Kura belem rahat Hırsına etsin. kafe lo, hırsına kafe. Kabinlerim, nasıl binlerim? Uçudundan nasıl binlerim? Thazi bizani. Kale kuşkan kar, kale bavi kwa kadda. Nazdaki. Ha. Nasılkın? Ab küçük Kuçke meyi. Ha, nade kuşkevici faşist bu. Baver çisin Na, yine. ne faşist bu. Kura da beşe. Bu kaç faşist Hara hara kuşkevi? hara. Baver. Hara. Çe. Hara. Hey, yaz maraklı uyanma. Hara lo. Bauer. Mane kurdî hebûname ye. Mani ne ya?